Careke dî bi xêr hatin Kurd Connection. Di şerê dijî Komela Dewleta Îslamî DAIŞ de û bi taybet li Kobanî jinan rolek karîger leyîst. Rolê yekên parastina jinan li herêmên Kurdan li Sûriyê gelek berçav û balkêş bû. Ew berxwedan berçav bû piştî hatî gotin ku DAIŞ dibêje eger ew bi destê jinan bên kuştin rast diçin dozexê. Nav û dengê şervanên jinên yekên parastina jinan YPJ derket, piştî hatî gotin ku milîtanên Dewleta Îslamî, daiş, nevên bên şerê Kobanî, çunku bi gotina wan eger bi destê jinan bên kuştin ew naçin buheştê. Nal ve derê em li hemberî çeteyên li hemberî DAIŞ'ê şer dikin. Rêberên siyasî yên Rojava dibêjin ev beşdariya karîgera jinan Ne bi tenê reaksiyona ji hovatiya DAIŞ re û tawanên wan li dijî Kurdan, belkû binemayên hizrî û bîr û baweran hene heta ku ev beşdarî bibe diyarde. Ev ya wek mîrasekê li wê derê dabû avakirin, hêlî fikrî de mîrasek dabû avakirin. Ji bo derketina jina li wê derê wek bi amadekarî bû. Ne ne ji sifrê de bû. Bi amadekariyekî wiha derkete sahnê û dikarîbû xwe rêxistin bike û kete vê ferqê de. Ku di vê demê de jin xwe xurt neke, bi hêz neke, xwe rêxistin neke, xwe negihîne asta ku xwe bi xwe bikaribe xwe biparêze, heta xwe nespêrê mêrê ku li kêlekê, xwe nespêrê wêna, parastina xwe ji viya tenê re nehêlibe, di bi bi vê zanabûnê ve jin derket, xwe rêxistin kir. Li gora çend dezgehên medyayên cîhanî yek ji sê jê 50,000 şervanên YPG'ê jin in. Ew jimare zêde bû piştî DAIŞ hêrîşî Şingalê kirî û hezaran jinên Êzdî dîl kirîn û weka kolên seksî li bazarên bajarên Ereban firotîn. Lê di hêrîşa dijî Kobanê de DAIŞ berxwedanek xurt dî. Jin li azadiya xwe carekê geriya li nasnama xwe xwedî derkeve û careke din jî his kir ku xeter heye. Yanî destpêkê firotana jinê derketiye li Şengalê. Di qurnî bîstan de, 21an de hîro jin werê firotan ji bo jinê di vî demî de tiştekî pir balkêş bû. Zû zû jinê Kurd qebûl nekir ji ber ku rêxistinek hebû. Ev rêxistina jê re mîrasek hiştibû heta ku ev hîro navê jinê derkeve em bibêjin rolekî xwe bilîze di hawê siyasî de. Bi dirêjahiya dîrokê rolê jinan di gelek şoreş û xebatên gelan de hebûye. Lê kêm caran bi awayekî rastewxwe û karîger di berokên pêşîn yên şeran de bûne. Rêberên YPJ'ê dibêjin, Egerê serketina Şoreşa Rojava beşdariya rast û dirust a jina ye di gişt ast û tevaya buwaran de. Em di vê bawerî de bûn ku şoreşekî jin karibe tê de pêşengî tê bike mutleqa ew şoreşê bi ser bikeve. Çima? Gelek şoreş di gelek welatan de hatin avakirin lê ev şoreşê nî bi encam nebûn. Misirê de jî belî bû, di Tûnisê de jî belî bû, di Iraqê de jî belî bû, Lîbya de jî belî bû her wiha yanî. Tişta hêliştî ku ferq û cewaztiya şoreşa Rojava bikeve pêş ew jî rola jin bû. Ve ev ne tenê mecalê eskerî de, di hemû mecalên din de jî jinê cihê xwe girt. Çi di qada xwe ya siyasî de be, çi di qada xwe ya civakî de be, çi di qada xwe ya çandî de be, çi di qada xwe ya leşkerî de be. Jin vê derê îsbat kir ku eger şoreşek ser bikeve mutleqa garantiya wê gereke jin be. Di sistemê siyasiyê Rojava de jinê cihê xwe girtiye. Ew bûye hevserok bi tenişt mêran re di rêberatî kirinê de û evê pitir azadiya wê mikum kiriye heta ku her kes bi çavê rêz û hurmetê bibîne ne wek şirîkek kêmdesthilat. Demek ew şerekî ji bo demokrasiyê ye lê di heman demê de jî şerekî ji bo mafê jinan e. Wek em dizanin li Rojhilata Navîn mafê jinan ne gelekî parastî ye bi taybetî di cîhana erebî de. Tiştekî balkêş e ku jin mil bi mil li gel mêr şer. Ezmûna jinên Rojava û karîgeriya wan di şikandina bihêztirîn komela radîkal a îslamî DAIŞ de, wê penda kurdî bilind radigire. Ew penda dibêje, Şêr şêr e, çi jin çi mêr e.